Destê Mesîh ser we re be hûn çi dikin çi nakin halî we çi we. Em hûrek ji we re îxtîbarê xwe ewil dim çi ez hatim Mesîh û manê çi û xêr e û çû bî. Erê fe ji emrî teqrîben 10 saliyê de ji wê dana dar da min bi Xwedê difikirî. Min dixwastin û ez rêkekê bibînim ez ji gunehê xwe xilas bim lena ez gunehkar im û Xwedê jî pêroz e. Fe min digot eke çû derbajam Xwedê bim wana pir çetin e. Diçûm camiyê hefte bi hefte mektebê heta sifî heftê heştê me Quran xwendî û erê me kirin dergitiş li camiyê bû rojê jî me gî digirt sir û me digirt me digot maneyê Xwedê qebîl ke maneyê em piştî mirinê bigên rabin. Rok jî hat min kinîsak dît ji min nike camiyê min xwest ez herim û derê li mêkim Lê paşê ê di malê ez nêştim gavê ê mesîhiyayê û der û şîme pê tine fe paşê min got xelas tamam wa bê şîme pê tine. Erê çend roj tê çûyîn min hew kinîsa di xew de dît û min mesîh li ser dît serî mesîh hana derket li ser kinîsê pir mezin bî. Yani sûretî gende derket. Fe erê piştî derket dîsa me ser behs nekir yani xelas min gotin û Xwedanê dibin naxwazin der bi dîvê ew ê na jê ve dûr kevim. Min hêşt paşê 2050 dihatim Almanya. Wir di wir de jî îxtîbarek pir xweş çêbî. Hewa jî Em bi rê ve dihatin, teqrîben me nêzîkê li Serbiya kiribî û bînê Serbiya û Makedonya de îxtîbar çêbî min re. Zincîrek destî min dabî, me ew zincîra ji stî xwe derdixist û min jin ve dikirê. Xêr e, lano doxê min derdixist, stî min virogî sor dibî. Min digot stî me re gî dişawitînê der wanokî. Fe min digot ez derxînim çêtir e. Erê fe min dikirê çi dîsa paş arta îş bi min re çêdibîn. Yanî min ji stî xwe derdixist rêk pişê me dadigirtin polîsan diftirandin. Min dikir stî xwe rêk vedibî. Fe paşê min got xêra wana dibe û ez jî ez jî bi meselê difikirim cida honokî Xwedê yanî dît ez difikirim fe xwest dana tiştina çeke nav fikrê min mane hîna ez pê bifikirim eno vê zincîre min kiriye stî xwe ne ê mesîhiya ye û işaretê ze ê tê de tune yanî salîb fe ez wana pê fikirîm dîsa yanî û ne ê mesîhiya ye û der û yanî mesîh hat bîrê min mesîh ew jî ez tiştekî ser mesîh nizanim em li Tirkiyeyê bîn şoxil û mal û der û ne mesîh nas dikim û ne kinîsa û ne tiştekî din. Fe Mesîh yanî di wir de jî bi min re hore kir. Mesîh ez hîna gandim Almanya xîlalê pênc roj de teqrîben. Ew pênc roj, şeş roj, pênc roj nerê. Êdin giştek bi meha û hefte û di hefte û pir berxwe dide. Besê me elhamdulillah pir rind bî rêk bi Mesîh re. Dîsa jî li ser biya min listî xwe bêxist û pir çetin bî rêkê me. Me nizanî horta xemkê çû kin em hin dabîn teqrîben paşê me jin va kir estî xwe hinek rast me hatin û rêk pişê me kirin. Paşê 2007 ez hatim awê kinîse wê doxê Weihnacht bîn wekî wê doxê nû Mesîh bîyê der Eîde berî serî solê. Erê çûm wir min wê doxna min ji Xwedê xwest û min got ez aîlê xwe derê xwe jin va wekî berê ez dixwazim. Di kinîsê de û paşê piştî wê jî heftok didê çi ortaq dêkê me bofkî me û işte orta hatin. Erê yanî Mesîh meşand ji min re îş. Lano em hatibin giştibîn Almanya û rêk der gî girtîne û em nizanin êkê çû bibe fe gerek yanî em bon xwe dêkin. Paşê 2021 2020 diçûm mektebê katolîkî sofî nihê û dihêl û derê çêkir. Li vi derê li Almanya hûn erê kitabê Încîlê der dan me bi Almanî min got rok were ez kê kitabê Încîlê ez kê gî bixwînim. Min nizanî aslan Încîlê jî bes min bi Almanî navîgên dizanî Bîbel digotin Bîbel du kitaba kana girs heşîm hî min dixwast yanî min digot rok were ez kê bixwînim der bikim bes ino lê paşê min kitab fitirin min ez ji wê mektebê derketim min kitab jî ji gengê re fitilan doxê di mektebê de jî min kitabana ji ûrtê de vedikir. Mesîh ayet didan min. Min ayet na dixwendin û min digot her çiqo xweş e vê kitaba. Me digart vedikir ayetek dê dida min. Yanî bi rêkî kitabê min re dem dikir. Erê pir xweş bû. Paşê 2021 marifîn ser aîlak Mesîhî ji Sûriye û wana rêk pişê me kir. Û bi xwe aîlê me hinek ew derê kitabê Încîlê dî xwest bixwînin der û vekirin xwendin ecibandin. û me xwestîn em pê kevin em hîn nas kin. Wekî çûna şorê di Mesîh de Încîlê de der em pir ber xwe de kişandin û tiştî min diyê bi çava jî ew bî yanî hîna kişandin min got hîn zanibû bi îşekî heye min vê tiştekî min diyê der fe yanî îşek heye gerek em pê bielmin. Û zatenê xîlalê mehokê de min Mesîh qebîl kir. Yani em diçin kinîseyê dewata me gî bi hev kinîseya co me der me gî muqarene dikir mane zanibim dengkirinê di wir de dibe dengkirinê li wir dibe mesela dikir ferq ço di nav zê yani Mesîh dibe ji dijminê xwe hez ke ji gendiya pîroz ke yani gendiya mubarekî ke muameletê xwe bi gendiya re rin bike mer nav çavê gendiya mexe pir tişt yani pir tiştî xweş min tê de dît û muxalesê xwe jî tê de dît Mesîh dibe Ez rêkim û rastî me û ciyan im. Dibe ez îşiqê vê dinyê me, yanî ez Xwedê me. Îşiqê gêndin ne in wê orî dê çê metbexê de zandan yanî wê îşiqê gênde îşiqek pir pêrûz e der fe wê lûmê cesedî me li ser erdê dimîne di erdê de leno cesedî me cesedekî fasê de fe em nikarin herin hember wê îşiqê pêrûz bisekinin. Erê yanû cesed fasid ew jî pêrûz e nameşe ê bihele ê fasid. Erê fe Mesîh got ez îşiqê vê dinyê me yani a Xwedê me got dî me bimeşe canimê de nameşe wa got. Fe were ji min re eya yek hîne nikanî bo vê denkirina bikira Keskî yanî nikonî dikane bi xwe jî behs ke kesik nikane dengkirinê di hona bike ne nebî ne filan ne elan. Erê paşê zatenê ez 21 80 2021 ez xwe emidand û zatenê heftê dû re jî royê sebtê bî em diçîn kîrazê ne min Încîl vekiribî ne ti bes min xelk tebşîr dikir bi tiştî min diyê û bîstiyê bes wanokî. Erê paşê ortax mesela mezin bî. Min sefhê TikTok yek di vekir. Yek min di hebî min ya vecer vekir û min got yala ke tebşîr kim der bikim. Erê ortax di wir de işte ew bî. Min got gerek em Încîlê bixwînin manê em hîn sonibin. Min hefkî ortax Încîl xwend min cok di Mesîh di xew de dît. Ber mealiman çû ev xelkê re rûynim ser rêko û bi gêndiya re ser Mesîh denkim. Meryem li Ezra min dît. Ez melaîke hatin cesedî min birin ezmana min xwe di kinîsakê de dît erê di wir de jî li min mand însanê di reşbînê de û li min rê û paşê çû fe di wir de jî li min re dibe vê însanê di reşbînê de gendiya tebşîr ke mila ew jî Mesîh nas kin zanibin kî ye û paşê heyatê xwe bi xwe îxtiyar kin. Erê û hîn pir cara min Mesîh di xew de dît lê ew nav mewadî'nê din in û vîdeoya hîn dirêj bibe ez naxwazim ew bikim yanî teqrîben sê çar cara min Mesîh dîtî û careke jî min gende di kinîseyê de dît di realîteyê de yanî di heqîqe de erê min li mê dikir dê çi kinîseyê de û min cakê seh kir yanî min çavê xwe girtin û cakê seh kir ya kona hat Nefs wê me li ser kinîseyê diye besanokî tev da. Ona bi sûretekî ruhanî erê. Ona hat destê xwe dîna ser serî min erê ez pêrûz kirim û paşê piştî min mêkirinê xwe xilas kim çavê xwe vekirim ser kir tune ye. Erê yanî heta Mesîh me di heqîqe de jî diye. Pir bi min re kor kir yanî emrî min hesolî bî bi min re kor dikir der dikir pir tişt hene yanî ya diçûm camiyê dihatim Xwedê re dem dikim got çi fehm dikim tiştê din digandin min bi min re digotin lê ez naxwazim ewil dim lan û erê na naxweş e naxwazim kesî bîşînim dixwazim bes tiştî bi min re çêbiye ewil dim yanî tiştî wana xweş erê. Erê hev îxtîbarê me bî. Erê mewadî hîn pir in, mucîzat in, tiştî yanî ber mudmên bîm di lîskê de ji lîskê xilas kirim yanî pir tişt hene ez jê xilas kirim lê vîdeokê hîn dirêj be û TikTok jî heta dihe deqa tenê dibe erê fe erê wanokî elmuhim ê ez bara bim kitabê Încîlê bixwînin û ji hez nakim wî dikarim bi Xwedê re denkim bi Xwedê re bin rêkê dûrê pişê me bike der Xwedê bara kar ke rêkê dûrê pişê we bike û bi dil pak bîn ne nam Xwedê tecrîbe kin der bikin û Mesîh got wîn çi ji Xwedê bixwazin bi navî min ez ê ji we re bikim erê fe îmanê we bi Mesîh we xilas dike ji gunehê we leno wî heqê gunehê we dan li ser serîbê û rê sê jî rabî çiya ezmana em giştik ji mirinê rakirin. Erê fe rûne Xwedê re denke û inşallah rêkê dûrê pişê te bike û tê heqîqetê nas ke û amîn.